Dema pêşwazîkirina Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan e li Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî. Nûçe her zû li ser Twittera Serokayetiya Komarê ya Tirkiyê hat belavkirin. Kanala televîzyon û radyoya dewletê ya Tirkiyê jî bi zimanê kurdî nûçe belav kir. Yek ji wan kesên ku li Dîlokê pêşwazî li Serokê Herêma Kurdistanê kir, Parlamenterê AK Partiyê Mehdî Eker bû. Eker wezîrê berê yê çandinî û daristanan yê Tirkiyê û demekê jî cîgirê Serokê Giştî yê AK Partiyê bû. Parlamenterê Dîlokê yê AK Partiyê Mehmet Erdogan derbarê serdana Nêçîrvan Barzanî de li ser hesabê xwe yê medyaya civakî dibêje, Me li gel Kadîr Ekîncî parêzgarê koordînator Birêz Nêçîrvan Barzanî û Wezîrê Berê yê Çandinî û Daristanan Mehdî Eker li Navenda Hevahengiyê ya Karesatan a li Islahiyê derbarê rewşê de gotûbêj kirin. Parlamenterê Partiya Pêşerojê yê Amedê derbarê serdanê de spasiya Nêçîrvan Barzanî kir û dibêje, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel mexdûrên erdhejê û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî civiya ku ji yekem demjimêra bûyerê ve hatine alîkariya me. Ez bi navê xwe û xelkê me spasiya we û tîmên we dikim. Endamê Kargêriya Giştî yê Partiya Saadetê Fesîh Bozan di twîteke xwe de Serok Barzanî û Nêçîrvan Barzanî etîket kirin û spasiya wan kir. Bozan dibêje, Weke duh îro jî birayetiya xwe dûpat kirin. Güçlü bir sivil toplum örgütüyüz. Biliyorum, biliyorum. Çok, Yani çok doğru. çarşı Serokê Partiya Zaferê Umît Özdağ ku partiya wî li ser bingeha dijayetiya koçber û penaberan hatiye damezrandin, rexne li Serokê Partiya Nijadperest ya Tirkiyê Devlet Bahçelî girtin ku Karvedanek li dijî serdana Nêçîrvan Barzanî nîşan nedaye. Ev di demekê de ye Umît Özdağ di roja serdanê de karvedanek nerênî hebû. Ev helwêsta wî jî nerazîbûna beşek ji xelkê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê li pey xwe anî. Xwendekarekî beşa zanistên siyasî di twîteke xwe de bersiva Özdağ daye û jê re dibêje, Heft cîlên te wek Barzanî sûd negihandine vê cografyayê. Ev jî twîta pizîşkekî ye. Di beşa dawî de dibêje Barzanî bi xwe û çend barhilgirên alîkariyê li navçeyên erdhejê. Her wiha nivîsiye Ey gel dost û dijminê xwe binase.